وزارتا برevaniya Rûsî niyaza xwe li dalxistina Kongrekî Navdewletî de li ser xaka Sûriyê derbarê vegera penaberan eşkere kir. Li gorî Serokê Navenda Niştimaniya Rûsî ya bi ser rêveberiya berevaniyê ve Mîxaîl Mîzintîsîv ku ew kongir wê bûyereka dîrokî be di dosyeya Sûriyê de. Ku hê hemû welatiyên ku kongirê didin dosyeya penaberên Sûrî serbarî netewê nêgirtî bên vexwendin ji bo wê kongirê. Ew ragihandina Mîzintîsîv di civîneke desteya Hevrêzî de ya hevbeş ji bo vegerandina penaberan de hat ku duh li Moskoyê hatibû li darxistin. Li gorî berpirsê Rûsyê, romana wê kongirê hatiye pêşkêşkirin ji bo serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed ku Esed ji aliyê xwe ve pêşwazî ve li darxistina Kongirê Navdewletî li serxaka Sûriyê derbarî penaberan kir û amaje kir ku Esed du nûner ji serkirdayetiya rejîma Sûriyê ji bo amadekirina çalakiyên wê kongirê kir. Mîzintîsîv hemû welat û rêxistinên peywendîdar li cîhanê ji bo beşdariyek rastûxo دوی بویره دیروکی ده وخوند لگوری در بریناوی لتودم و رکفت جل درخستنا وی کنگره را دست نشان نکر. روسیه ده دما بوری ده بحثا پلانین خوش با وگراندنا پنابرین سوری دکه و دیار دبه که روسیه دخوازه دست خواه لسر دوسیه پنابران دینه پشتی که دوسیه لشکری یا سیاسی لسوریه خست بود دبن دست خواه ده. جدما اشکره کرنا روسیه جی پلانا خوره یا وگراندنا پنابران کاریبو ارینک نافدولتی دوی درباره ده ورگره که روسیه دبیجه ku armanca wê ji wê yekê qortalkirina civaka navdewletî ji barê penaberên Sûriye û ew yek beramberî beşdariya welatên mezin di dubara avakirina Sûriyê de.